Temenê wî di dawiya sîhan de ye, lê sîmayên wî mîna 50 saliyekî xuya dikin. Serbarê rewşa wî ya taybetî, ev gencê rojavayî di piraniya çalakiyên siyasî yên Kurdan li Berlîn dihê dîtin. Eger ew meş û xwepêşandan jî bin, li pêşiya hemûyan alayekê wî welatê di sîngê wî de ava li ba dike. Ebdulselam Osman berpirsyarê Ewropayê Partiya Şepêla Pêşerojê ya Kurdî li Sûriyê ye û şoreşgêrekê penaberê xwedî pêdiviyên taybet e. Ti carî kêfxweş nabim. Bawer be ev sê salê min li Ewropa dijîm, li Almanya dijîm, ez wê kêfxweşiya Ewropa nehesiyam. Ez pê venehesîm. Ew xweşbûna Almanya min nedî. Ji ber ku miletê min di astengiyekê xerab de derbas dibe. Her wiha ez dixwazim ku çiqa karê hebe wexta ku ji min bê ez bikim ku zanibim ew kar dikeve xizmeta miletê min, ez ê wî karî bikim. Berî mişextiya Ebdulselamî bo Almanya ew yek bû ji çalakvanên Kurd yên naskirî li Rojava. Ebdulselam Osman tu karî bêjî ji wan kesê navdar e, ji wan çalakvanê navdar e, jê zêdetir jî tu karî bêjî sembolek ji sembolên çalakvanên Rojavayê Kurdistanê. Ebdulselam Osman yanî ji dil û can kar dikir, yanî wekû ez nas dikim. Ebdulselam Osman gelek tehdîd, gelek gef lê hatin kirin berî em derkevin. Li sala 1977 li gundekê Rojava Ebdulselam hate dinyayê, lê di encamên nexweşiyekê de ew êflêc bû, lê jiyana wî êflêc nebû. Emrê min 5 salî bû, ez em li gunda bûm, em li gunda bûm, navê gundê me Qotkê bû. Ez bi tîfo ketim, tîfo nexweşiya tîfoîd, germayî hat ser laşê min. Wê çaxê ew wilo tektor û ew hala zanebûnê wilo zêde nebû. Sê roja mam demarê laşê min gişa xwe ji hevdû berda. Destek min tenê, destê min ê rastê, ew tenê jê filitî û serê min û zimanê min. Nihêniyeka jiyana xwe Ebdulselamê pirî çavên wî evîna jiyanê bo Rûdaw aşkira dike. Me medrese nedî illa li Almanya. Cara yekemîn ez derbasî medresê dibim, dibistanê dibim, ez li Almanya derbasî dibistanê dibim. Lê tevlî wilo min karîbû xwe fêrî zimanê erebî bikim, nivîsandin û gotin û fêrî zimanê Kurdî jî bikim bi nivîsandin û gotin. Rojava û vegeriyana wê daxwaza serekî ya jiyana Ebdulselamê ye. Her çende roja Ebdulselamê ji Rojavayê Kurdistanê mîna evê êvara Berlîn ber bi avabûnê jî ve çibe. Lê belê hêviyên dilê wî û xewnên di serê wî de hatine nexşandin, girnijîna li ser lêvên wî dûr nekiriye. Ew xewna bi wê rojê ve dibînîtin Rojavayê Kurdistanê ji şer, xwînriştin û koçberiyê rizgar bibe û careka din vegere wê derê. Dilê nazikê Ebdulselamê şoreşgêr bû hevrê û hevbawerên wî yên gencên Rojava lê dide. Hêviya me ku rastiyê ev em ji welat mehrûm bûn, ji dost, ji hevala. Hîna di guhê min de yê dengê wa xortê şoreşvan. Ez hêvî dikim ku dîsa em karibin vegerin vî welatê xwe, Kurdistana Sûrî. Karibî jiyanek wek hemû kesê di cîhanê de. Ew xewneke ez nabînim xewn, ez jê re dikim. Ez hêvî dikim ku ez karibim tişkî ji wî karê hanî bi cî bînim. Ne ji dijwariya dûrhêlê jiyana Almanya û ne ji hevrikên xwe yên siyasî û desthilata Sûriyê Ebdulselam çûk dadine. Ew bi çavên pirî hêsir û rondik li pêşiya xwe dinêre. Zinar Şîno, Rûdaw, Berlîn.